Guhdar û şopînerên me hêja da ku bêtir li ser babeta êrîşên Aldar Xelîl tometên wî dermafê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê her wiha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û tometên rêgiriya ENKSê ji serkeftina danûstandinên Kurdî-Kurdî re Rojavayê Kurdistanê ji bo gengeşekirina vê mijarê me mêvandariya Mamosta Nîzar Mûsa endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Siyasî kiriye. Mamosta Nîzar tu bi xêr hatî. Destpêkê de dixwazim behsa vê yekê bikim, Aldar Xelîl, Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê tometbar dike dibêje biryara xwe ji Tirkiyê dibe, herwiha Tirkiye û Partiya Demokrata Kurdistanê nahêlin ku danûstandinên Kurdî-Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi ser kevin. Bersiva te ji van tometan re çi ye? Silav û rêz. Ji xwe yanî baş diyar e mesela ev daxuyaniyên bi rastî teneke ev daxuyaniyên ne cihê xwe de yê ku ne îro ne nû ne ji me re yê ku berê 10 sal e û 15 sal e û ji nefsa kesatiya derkeve. Yanî ev baş tê diyarkirin û ev daxuyaniyê hinê armanc in ji wan hene û ew armanc jî Gelek xuyana ku nû berî her tiştî wî terefê miqabilî xwe wekû wekû ene kesa tometbar bikê dekaribê bixê muberrir ji xwe û ji hevalê xwe re û siyaseta xwe re dekaribê rê li ber va têkiliya û va hîwarata ji alîkê xwe bigirê. Ji alîkê dî de jî yanî îro bi rastî jî yanî aniha ev kiryarê ku dikin yanî Yanî ji alîkî de ku em tê de wilo bi mantiq lê meyzênin. A niha wextê zerf ji xwe arîkar bê, ji xwe berê xwe fîtekê ji ciwanên xwe yê şoreşger re tê ji xwe karê xwe dikin. Lê wextê zerf ji xwe re ji xwe ne nexweş bê te dît ew bi xwe bi kesatiya xwe derkevê û va daxuyaniyê ne ser hev ve didê û rewşê têk didê. Yanî ev jî îro ne careke ser me re derbas bûyî heta em bêjin wela tiştekî nû e. Neka em nîqaş bikin û guftûgo bikin ka çima ev kesatiyên hal û va daxuyaniyê ne ser rê vedibêjin. Îro ev kiryar çi kiryarê em bêjin bi devkî bin çi kiryarên ji aliyê ciwanên wayê ne kontrol kirî de ev kiryar ji xwe têne dûbarekirin. Yanî li bîra me ye serê salê dûbare bûn û niha jî dûbare dibin û Berî wa jî em bêjin bi salekê û du sala û kiryarê ku kirî di û jiyana siyasî li seranserî Kurdistana Sûriyê qedexe kirin û xwe xwe rehetîk dane xwe ku em bêjin îro siyasetek nayê kirin li ser erdê siyaseta wa pê ve û îro zerf têk didin îro em bêjin nexweşîkê li deverê çêdikin û her zarokeke hey Ew karibin li dorê bizêvirin û wî ji xwe re birevênin û em bêjin bixine çekdar û tivingê li milî wî bikin û ji xwe re xwe û siyaseta xwe li ser erdê domayiyê bidinê de. Yanî ya dî îro em em bêne ziman jî ev ev daxuyaniyê ku îro dibêjî û îro em bêjin behsa vegera xelkê me yê Efrînê dike û bi tundî li ser disekinê. Îro em bêjin bêrêziya ku Encûmena Neştîmanî Kurdî dike û îro em bêjin her du tiştê ku jê re bi xuyayê bûne xewn. Çi em bêjin Demokratî Kurdistanê Iraq û çi em bêjin îro tu girêdane her terefekî ku îro ne siyaseta wê dibêje bi Tirkiya ve girê dide yanî ev daxuyanî û ev xîtaba hanê bi rastî em ne bes jê melilîna. Yanî îdî ez bawer im yê ku ji wa re dibêje û ji wa re diwecihîne ji hevalê xwe ew bi xwe jê melilîna. Ji ber ev ne siyaset e û ne mantiq e û ne yanî weke yekî em bêjin ji xwe re bêje heta xelk bawer bike. Yanî tişteke ne cihê xwe de ye û tişteke em bêjin berî her kesî kesê ku va gotina û vê sewiya hinê diştexilê ez bawer im belkî bêrêziyê ji xwe û ji aliyê xwe re dike ew aliyê ku îro vê siyaseta hinê dideyne li pêşiya xwe. Yanî em bêne ziman ev siyaseta ku dikin û ev rewşa ku vî miletî û deverê dixine tê de Yanî ka çi encamê wê yê baş li ser Kurda vegerana. Yanî tu ji Efrînê bigire û heta tu werê Serê Kaniyê û Girê Spî û heta em bêjin ev zerfê siyasî ku ev milet xistî tê de û vê nerihetiya ku çê dikin bi armanca ku milet ji devera xwe derkeve û hero koçber bibe û bikeve ser rêya de û mentîqa em bêjin vale bibe û ji wa re bimênê ew zerfê nexweş karibin. Sewiyeke îctîmaî bihêlin, karibin nexweşîkê çêbikin da îstimrarîkê siyaseta xwe re û çekdarna em bêjin bi xelkê mintîqa em bêjin alîkê aborî feqîriyê berê bidine feqîriyê çi kesê ku îro nanê wî bi hilgirtina çek ve girêdin çi em bêjin kesatiya em bêjin perwerde û telîmê qedexe bikin te bi emrê biçûk û genca û zaroka rabin tivingê bidine milê we ew li wê siyasetê ava dikin ku li ser karibin zerfna amade bikin de xwe hebûna xwe istimrariyê bixine tê de li deverê. Belê. Kek Nîzar, yanî çi pirsgirêkên Aldar Xelîl hene her dem û demekê êrîşî Partî Demokratîk Kurdistan ya jî kesayeta Serok Barzanî dike, çi pirsgirêka wî heye? Gelo pirsgirêka wî taybet e, pirsgirêkeke dîrokî ye, partîtî ye, çi mesele ye? Yanî her roja demekê li Rojavayê Kurdistanê Aldar Xelîl derdikeve li ser medyaya pkk yan jî PYD êrîşî Partî Demokratîk Kurdistan dike. Pirsgirêka çi pirsgirêk heye? Belê, ev birader îro wextê dibêjê Partî Demokratî Kurdistan îro hebûna xwe bi Tirkiyê ve girêdaye, ew zanê ew çima vê gotinê dibêje. Ew mebesta wî jî ew e wextê ev partî îro hebûna wî mana xwe de ino îro em li nehebûna wî digerin. Ev ji alîkî. Ew li ser xwe isbat dike bi vê gotina xwe tê wê watê berî her tiştî em berê xwe dine vê partî ya ku îro bi rastî jî wekû partîka helîf em lê dimêzin, wekû partîka Bu'dekî stratîcî îro ji netewiya Kurd re em lê dimeyzênin. Îro ev partî bi we nîşan jê re û ji hevalî wî re dekaribê bi çi rê ser kar bike ya vê partiyê zeîf bike û karibê berê xwe bidê simbolên doza Kurdî û em bêjin cenabê Serok Barzanî û ev kesatiya ku îro netewî ne kesatiya em bêjin ya Ya parçekî tenê ji seranserî Kurdistanê ew ji vê yekê gelekî aciz in. Îro ew dibînin îro ew dibînin ev em bêjin semamê emana hebûna Kurdistanê ya, semamê emana hebûna Kurda li deverê ya. Îro ew zanin ev ew yanî ev in wekû rêbazekê wekû wekû karekî siyasî. Yê ku rê li ber kiryarên wayê ne cihê xwe de û kiryarên îro nakevne bin xizmeta kurdîtiyê de rê li wa digirin, ev tişte nerhetiyê li cem wa dike û dixwazin evî alî zeîf bikin û bi tena xwe bimênin, siyaseteke çewt li deverê ava bikin û karibin ya xwe bibine serî. Ew li vê yekê digerin. Ji ber wilo tê bibînê berê xwe hema her didine Evê partiyê û perê xwe her didine ene kesa û cih de wekû tuhmeke cahiz wek em bêjin nazariyet li muamera û girêdaneke wa bi Tirkî ve ji xwe re çê dikin. Ew nayêne bîra xwe îro girêdan û têkilî û wekû wekû em bêjin dewleteke îro sînorê wê zêdê 900 kîlometrî em li ser hevdû ne û bu'deke cografî û îro istiqrarek ku em karibin ava bikin li devera xwe. Berî her tiştî divê em têkilnîne ser esasine baş bi hevdû re ava bikin û li ser esasê îhtîrama berjewendî û hebûna hevdû li deverê. Ew berî her tiştî wextê hatine deverê ji cem wa hatin. Berî her tiştî ew nestiqrar ava kirin û ew têkilî di navbera vî miletî û hebûna wî li ser erdê û di navbera cîranê xwe de li dewerdorê peyda kirin û karîbûn ew ê ew ew istiqrara ku omîdê me li ser hene em karibin li devera xwe de çêbikin ew istiqrar têk dan û heta wekû vê kêlîkî jî ser kar dikin têkilî bi Tirkî û xêrî Tirkî re li cem wa qedexe ji xêrî wa re lê ji wa re xem nake xuyayê ji bîra wa çûbû eva biradera sala berî 2012 ku bi rengekî fermî di deriyê fermî re Di qapî re diçûn bi mîtê Tirkî re dirûniştin û bi rengekî fermî û ser ragihandina jî me hemûka dît û em bêjin di daxuyaniyê em bêjin ji her du aliya jî derketin û lê wextê yê ji wek me re wekû layengirên ENKS û partiyên wê yê siyasî ji me re qedexe bû. Ew xuya ye belkî hingî nayê bîra wî. Lê hingî jê re. Baş bû û niha ji me re ne baş e wextê wekû encûmen em îro yanî îro çi Tirkî bê çi her hêza diye dewrdorê bê û navdewletî bê îro bi rengekî siyasî em diçin bi wezaretê xariciyê re û em diçin li aliyê diplomasî û bi rengekî li pêş miletê xwe ve û em tişta ku em em nîqaş dikin li ber berjewendiyê miletê xwe de em deyne ser ragihandina em deyne ser masa lê ji me re kêr nayê lê ji wa re kêr tê. Ez bawer im belkî ev ev tenaqudeke berî her tiştî xwe dikine tê de ne kesî dîtine. Baş e Kak Nîzar, hevdemî ku her kes niha li Rojavayê Kurdistanê yan jî li her derî ku dimînin, xelkê Rojavayê Kurdistanê, Kurdistanî bi giştî, Kesê ku rewşa siyasî Rojavayê Kurdistanê dişopînin, dizanin ku hevdemî ku Aldar Xelîl van lêdwanan arasteyê encûmenê dike, bi dehan hevalên Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê herî dawî pênc endam û kadirên ENKS'ê niha revandî ne, di zindanên wî de ne. Çarenivîsa we heta niha nediyar e. Hevdemî wê yekê jî rojane zarokên Kurdan ji masên xwendinê li pêş dibistanan têne xwendin. Jiyan bi giştî li Rojavayê Kurdistanê ji ber biryarên PYD û siyasetên wê hatiye astengkirin, êdî xelk berê xwe dê koçberiyê. Hevdemî vê rewşa zehmet ku welatî tê ve derbas dibin, hevdemî kuştina jiyana siyasî Rojavayê Kurdistanê, ev tometên Aldar Xelîl li dijî Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û Partî Demokratî Kurdistanê tên heta çi astê dikevê cihê sivkatiyê bi hişê gelê Kurd. Belê temamen dikeve cihê sivkayî de ku ha niha îro ez ê ez ê vê gotinê bêjim. Ha niha ku îro ku Aldar û hevalên xwe karibin rewşa Kurdistana Sûrî vegerêne berî salek û nîvê berî ev guftûgoyên em bêjin ji aliyê her du aliyê sereke ve îro diçine serî ku karîbû vê rewşê vegerêne berî wê rewşê û îro em bêjin jiyana siyasî qedexe bê û îro em bêjin xwe tenê îro deverê de bibînin, îro kes em bêjin nikaribin siyasetekê li deverê ava bikin û karibin karê xwe yê siyasî bikin û gihana wê wê xalê roja dî ev binpêkirin ji aliyê wa de disekinin. Ji ber ev binpêkirin armancê ew e berî her tiştî ev tişta ku lê poşman bûyî ev guftûgo, ev reşbelêk, ev îro em bêjin ev zurfê ser wa de hatî karîbûn bi hinceta va guftûgoa hinekî layengirê xwe bi aliyê xwe de dîsa bikişênin piştî em bêjin ew siyaseta şaş di aliyê Girê Spî û Serê Kaniyê de layengirên xwe em bêjin atifî muxataba wa bikin. Ev ji ber wilo berê xwe dana va guftûgoa û piştî piştî ev guftûgo gihane astekê, asteke cedî û bi rengekî tiştna em bêjin sereke wê werine guftûgokirin wekû nimûne em bêjin rewşa emnî û rewşa eskerî em bêjin wekû rewşa em bêjin Merciiya siyasî ya ku li mesatê talî wê li ser hatibane danîtin, rewşa em bêjin eqda îctîmaî û felsefa îro dûrî em bêjin tevgera me û miletê me ye li seranserê Kurdistana Sûrî. Ev xalên sereke û li bilî wa jî ev yê em bêjin Îcraatê avakirina baweriyê û her wiha ev em bêjin îcraatê aliq navbera me wa de. Em gihane va noqtê sereke îro va biradera ji wa re lazim bû weke yekî bêjê besa ev bûya ji me re lazim û li xwe poşman bûn û dest bi va kiryara kirina û dixwazin îro rewşê têk bidin û vegerêne wekû rewşa berî ev guftûgo dest pê bikin hingî wê ya xwe bine serî û hingî wê bin va binpêkirina jî bisekinînin û hingî Wê wekû ji xwe re vale bibin di karine dî û siyaseteke xelat dîse bikeve ber berjewendiya xeyrî wa de li deverê de wê têne ser masê û pêk. Kak Nîzar di nerîna te de wekû siyasetmedar, wekû serkirdeyekî Kurd ji ber çê Eldar Xelîl, pkk naxwazin ev danûstandinên Kurdî-Kurdî bi ser kevin. Her wiha berê Rojavayê Kurdistanê bi kur ve dibin. Belê yanî îro ev biradar wextê îro wekû alîkê em bêjin guftûgo û danûstandin îro di navbera me û wa de çêdibin. Yanî îro wextê em wekû ji aliyê Encûmena Niştîmanî Kurdî em muxataba miletê xwe dikin û muxataba tevgera siyasî dikin bi yek gotinê em dibêjin îro em û we wekû kurdên deverê em karin li hevdû rûnin, em karin berjewendiyê miletê xwe deyne li pêşiya xwe û em karin serkar bikin. û qezenc ne ji miletê xwe re bikin lê. Tenê damana wê ew a ku îro ev kesên xerîb seranserî Sûriyê bi tevayî û bi taybet jî li devera me kurdî wek wan bêjin ev kadirên wa ev ê ku îro bi rastî jî ne cihê ne cihê baweriyê ne li cem me ev ê ku îro ji Qendîlê hatî ev ê ku îro em nizanin ji ku derê hatine û çi siyasetê dikin û îro ew rêveber in ji we re ew ev ê yekê nikarin te qebûl bikin û nikarin teqebûl jî bikin. Ji ber îro ew xwediyê biryarê ne û ew li cem wan e, ev gotina me xuya ye cihê aciziyê gelekî li cem wan. Ji ber wilo ev sedemeke sereke ye îro dixwazin piştî ew rehetiya li cem xwe çêkirin, ew zerfin ava kirin îro li wa tişta poşman bûne û dixwazin va guftûgoya têk bidin û hema her hinceta tavêjina li ber wê. Ev ji alîkî. Ji alîkî dî de jî îro siyaseta li deverê dikin dikeve bin xizmeta hineka de hinekê ku em bêjin ew ji wan re kar dikin ji 80 heta wekû îro ev em bêjin ji xwe baş diyar e û zelal e. Û wekî dî jî ev zerfê ku îro ev nerehetî û ev nestiqrara li mentiqê û li deverê û em bêjin nestiqrara ne mujtemeyî û ne siyasî û ne îdarî em bêjin ev fewda di deverê de dikeve bin berjewendiya deymûma hebûna wa li deverê de. Yanî îro ev qerebalix ev xilas bibe yanî bila baş em zanibin û baş em bawer bin îro hebûna wa û xeyrî wa jî ev ê ku Lazim in ji merahilê întîqalî û merahilê tehewulî re ew wê nemênin û îro em bêjin seranserê Sûrî bi tevayî û deverê Kurdî jî rêveberîn wê werine ava kirin ser mentiqekî bi em bêjin pêkvejiyanê ser mentiqekî siyasî herekê mafê xwe bi dest bêxê û ser mentiqê edala îctîmaî û siyasî. Ev hingî hebûn ji wa re namêne û ew zanin ew yê merahilê întîqalî ne û yê ku em bêjin xelk li gor berjewendiyê wa wa ji xwe re bi kar bênê. Ji ber wilo ew heta ji wa tê dixwazin ev ê merhelê dirêj bikin, dixwazin ew îstiqrar çênebê û ji ber wilo çê merheleke ku em bêjin werê ser tawlê dixwaze têk bidin de li merheleke dî ji xwe re bigerin emrê Evî zarfê hinê karibin dirêj bikin. Gelek spas Mamosta Nîzar Mûsa endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriya gelek spas got mevanê Rêbaz News bûy.